Hejmareke din ji koçberên Mesîhî yên li bajarê Hewlêrê dimînin ku xelkê parêzgeha Nînewa ne, tevlî hêzên zêrevanî yên deşta Nînewayê bûn. Ev hêz li serbazgeha zêrevanî li Fîşxabûrê du mehan wê di rahênanê de bimîne. Îro em hêzeke wan dişînîn leşkergeha rahênana pilingên zêrevaniyê li Fîşxabûrê. Hejmara vî beşê nû 470 şervan e. Wê di pey re çend hêzên din hebin. Heta hêzên pasdariya deşta Neynewayê bi tevayî bi serî bibin. Ev hêza nû ku weciba siyem e wê lîwaya duwem ava bikin. Piştî ku her du wecibeyên yekem rahînana xwe bi dawî kirin lîwaya yekem ava kirin. Hejmara kesên ku berê hatibûn pêtirî 1600 şervana ye. Hejmara fewca ku nû hatiye damezrandin ji lîwaya duwemê ji ber ku pêkhatiya lîwaya yekem bi serî bû, êdî em ji tevan re dibêjin damezrandina vê lîwayê pîroz be. Hejmara hêzên ku wê rahênanan bike 470 şervan e. Di nava van kesên ku tevlî zêrevaniyên Mesîhî dibin ji bilî xortan kesên temenmezin jî hene. Armanca wan ew e ku bikaribin berevaniyê di ber malê xwe de bikin û careke din koçber nebin. Hêzên berevaniya di ber welat de, deşta Neynewa û hemû parêzgehên Iraqê de, rahênan giran e. Ya girîngtir em berevaniya di ber welatê xwe de bikin. نزحنا من الموصل سهل نينوى يعني. Em ji Mûsilê, ji deşta Neynewayê koçber bûn ber bi parêzgeha Hewlêrê ve. Em spasiya parêzgeha Hewlêrê dikin ku em hewandin. Em li leşkergehan hatin rahênan, di nav wan de jî leşkergeha Fîşxabûr. Hêviya me ew e ku em navçeyên xwe rizgar bikin û zû vegerin herêmên xwe. معسكر فيشخابور ونتمنى أن نحرر مناطقنا ونرجع بسرعة إلى مناطقنا. Deşta Nînewa warê dîrokiye yê Mesîhiyên Iraqê. Avakirina hêzeke taybet bi parastina vê deverê li ser daxwaza Encumena Millî ya Kildanî Siryanî Aşûrî pêk hat. Ji ber vê yekê Wezareta Pêşmerge li Herêma Kurdistanê ji destpêka sala 2015 de dest bi rahînana wan kir. Piştî êrişên vê taliyeyê rêxistina DAIŞ li ser Iraqê, piraniya Mesîhiyan koç kir û gelek welatan jî deriyê xwe ji wan re vekir. Lê koçberên Mesîhî yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin, biryara wê yekê dana ku werine perwerdekirin û careke dî li navçeyê xwe vegerin û parastinê li ax û niştîmana xwe bikin. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hewlêr.